Belê temaşevanên hêja û li ser heman mijarên hemêvanê me yê stûdyo Elî Brahîm, Serokê Xwecihî ya Kobanê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyeyê. Dem baş mamoste tu bi xêr bê. Wekû Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyeyê Xwecihî ya Kobanê. Şîrova we ji vê bûyera ku îro li Kobanê rû dayî çiye û ta çi astê win agedar bûn li ser rewşê? Bi rastî bûyer gelekî de xweş bû evro yanî bi beyaniya sibê re saet pêncê sibê re wekû qetlûamekî li bajarê Kobanî û li gundê Kobanî hat hate nîşankirin lê ez dibêjim careke dîn yanî ew ya temenê dengê azadîxwazên ku li Kobanî bû ku Kobanî şarekî yekemîn şarên ku beramber rejîma ya dîktatorê Beşar Esed rabûn û ez dibêjim careke dîn jî Ew kesên derbasê nav Kobanê dibine, ew komên tundra û ew kesên îrhabî derbasî nav Kobanê dibine ne ji ber ku kurdiyetiya me me tenê derbas dibine, ji ber ku şarê Kobanî yekemîn şar bû ê ku li beramber rejîmê Sûrî rabû, ê dîn jî ku tiştê li Kobanê qewimî bazinê ew serbilindiya DAIŞ ku li Kobanî hatî şikênandin carekê dîn jî name bû ji bo miletê Kobanî ku zext û ew qetl û amê li Kobanî çêbikin. Lê her wiha. Em wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî careke dîn em bi zelalî dibêjin mala Kurd bi hewceyî ku em hîro bi yek bigirin xortên û ciwanên Kurd li Kobanê dibê li dîfayê li Kobaniya xwe bikin li mal û milkê xwe û li xelkê xwe bikin li Kobanî wekû endamên Encûmena Niştimanî partiyên nav Encûmena Niştimanî ya Kurdî de wekû em bêjin iyê nêzîkên Encûmena Niştimanî ya Kurdî ê ku dengên Encûmena Niştimanî ya Kurdî digê wana. Em bi hêvî ne ku Kobanî carek dîn nebe kavilek ji kavilên DAIŞ ku em carek dîn DAIŞ cî xwe li Kobanî negire. Her wiha wekû di daxuyaniya Encûmena Niştimanî ya Kurdî ya Bilind de jî hatibû ku careke dîn ku tiştên li Kobanî û li Hesekê diqewime ku ji me re dibêjin ku yê tek hizb û tek wek leşker nikane Kurdan li Rojavayê Kurdistan biparêzê, em bi hewceyê hemî aliyên siyasî, hemî partiyên siyasî ku li Rojava li hev divegerin ku em leşkerekî di hemî ji hemî pêkhateyên Rojava ku em pêk bînin da ku karibin hîmayeta xelk û welatê me li Rojava bikî. Mamosta, hûn wek encûmen gerek hûn li ser rewşa xelkê hûn agedar bin, hûn agedariya we ser her tiştî hebe. Hûn rewşa ewlehî, rewşa xelkê. Di nerîna we de wek encûmen boçî ev vê bûyerê rû da çi xalên lawaz hebûn di ewlehiyê de ta ku ev bûyer di vê demê de û ji nişkê ve rû da? Ji berî lawaziya ku di ku lawazî hebe yanî ya jî em bêjin sexerat hebin li Kobanî û derdora Kobanî yanî Ferakirina bazinê şer li Kobanî yanî rizgarkirina Girê Spî, piştî wê rizgarkirina Eyn El Îsa, piştî wê berva çûna berva şarê Reqa ku ew tê nasîn wekû asîma DAIŞ tê nasîn. Her wiha yanî dibê yanî DAIŞ hewlek bida ku ewna jî rîsalakê bidine me ku em ne ne li hember vî tiştî gişkî em ê nemînin sekinandî. Lê ez dîsa carek dîn yanî regeziyê li ser ew tişt vê xala herî girîng dikim. Ew xala ku heger me bazinê şer fere kir bi nêzîkî 100 kîlometr cebhê me bi DAIŞ re li Kobanî tenê em bi şer danin bi DAIŞ re wekû civaka kurdî. Dibê civaka kurdî hemî em li pêk werin meşrûekî wekû dibêjin hemahengiyakî nêv ew elwanên siyasî di hindir Kobanî û di hindir heta digê şarê dî jî em çê bikin ji bo ku em bergirî li vê rê bikin. Heger ew tiştan nebê û herdem Ew sexeratana hebine wê ew tiştana hebine ku DAIŞ û û kesên xeyrî wan jî ku îstîfade ji vê ji vê ew ê bikî. Belê mamosta niha Kobanê di rewşeke awarta de ye bi rastî. Win weke encûmen we çi amadekarî kirine, amadekariyê bilez ji bo alîkariya xelkên Kobanê yê birîndar û derbaskirina xelkê ji bo aliyê din yê Bakurê Kurdistanê Çi zanyarî li cem te hene wek encûmen wek xwecihiya Kobanê bi taybet? Belê, min wekû serokê xwecahiya Kobanê, min li ser ekranê we dibêjim, her bi dengekî bilind jî dibêjim, hemî endamên Encûmena Niştimanî ya Kurdî dibê niha li pêş ew nexweşxaneyên li bajarê Tirkan yê li Pirsûsê û yê Ruha bin, heger xwe gerekî be, heger çi alîkarî gerek be dibê ji bo yê xelkê bikin. Ya din jî wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Kobanê her rengek ji me bê xwestin û her derfetek ji me re berdin em Amade ne ku em xizmeta welatê xwe bikin. Her ne bi vî hawî tenê. Wekû din jî ez dibêjim, wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî em balekî dîn wekû ku di daxuyaniya encûmenê de hatiye, encûmena bala de hatiye ku em. Û em dawa li cenabê Serok Berêz Barzanî dikin ku ew jî ew pêşmergên Rojava ê ku li vê derê perwerde bûbûne ew jî bibe wekû dibêjin hêzekî sereke li Rojava ku bergiriya li xelk û li welat bike. Lê her wiha dibê ew kesên li wê derê hakim in, hikimdar in yanî ew kesên li Kobanê, li kantona Kobanê, li kantona Cezîrê dibê bi şeklekî fermî daxwazî ji cenabê Barzanî bikin ku ew pêşmergên Kurê Sûrî, ew pêşmergên Rojavayê Sûrî ku bişînê bo Kobanî û ji bo yê Qamişlî û ji bo yê Hesekê ku pêş we ku bergirî li xelkê xwe bike. Ya ji vê girîngtir jî wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî her tiştek ji me bê xwestin em amade ne. Wek wekû me jî niha wekû têkiliyên xwe danîne bi her rengekî ku em ê xizmet bikin. Lê hema tiştê niha em dikarin bikin di warê îshafî de em ê wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî pê re em ê hewl bidine ku em dikarin çi ji bo yê birîndaran ji bo yê kesê şehîdan ku. Belê mamoste rewş awarte ye bi rastî her rewşeke awarte. Biryarnê awarte û tedbîrên awarte jê re pêwist in. Hûn weke encûmen çi niha di vê demê de di em bêjin di vê xulê de di vê demjimêrê de hûn ê çi bikin ji xelkê Kobanê re? Min careke din tînme ziman, wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Kobanê em ê bi her ra û her şêweyê ku di ber destê me de hene ew tiştên li ber destê me hene ku em ê xizmetî xelkê xwe kin ya yekemîn ku ew birîndarên derbasê bajarê Tirkan dibin. Ez bi dengekî zelal dibêjim divê hemî Alîgir û endamên yê Encûmena Niştimanî ya Kurdî û partiyên di nav encûmenê de dibê di amadebaşiyê de bin ji bo yê xwîneyekê, ji bo yê xwînê, ji bo yê wek birîndaran û ji bo yê ku her tiştek gerek bê dibê bikin li hema. Lê hema tu bêjî di warê konkretî de ez bêjim metel li nav bajarê Kobanê ewa dibê ezmûnek ji bo yê me çêbê dibê lê lêvhatinek li nav ew kesên ew ku hakim in li Kobanê ku rê bidin Encûmena Niştimanî ya Kurdî, Encûmena Niştimanî ya Kurdî jî dikanê Bi her şêweyekî xizmet e. Belê, hûn amade ne niha niha hûn peywendiyê bi her aliyerî alîkekî re bikin ji bo hûn alîkariya xelkê Kobanê bikin. Her ne ev rojê, hemî hemî wext em amade bûn wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî ku em şeraketekî heqîqî li ser erdê daxîn ku em xizmeta xelkê xwe bikin. Ne hîro jî em amade ne, em dibêjin di paşerojê û pêşerojê de jî em amade bûn ku em şeraketekî heqîqî li Rojava ji Dêrikê heya tu bigî Efrînê û heya tu bigî taxên Kurdan li Şamê û li Helebê jî Ku em şeraketekî heqîqî, ku em karekî heqîqî ji bo wî milet bikin. Wek ku ez dibêjim wê tiştekî erênî bê heger biraderên me di PYD û di TEVDEMê de jî ewna di demekî yanî hestiyar û yanî pir zehmet de ku dibê ewna jî sîngê wan fere bê, dibê ewna jî li xwe vegerin nema îna rengek û dengek kanibê hîmayeta Kurdan. Îro tiştên li Kobanê diqewimin ji wa ye ku sibeda li Qamîşlî jî biqewimin, du siba li Dêrîkê jî biqewimin. Heger nav mala Kurd ne yek bê wê lawaziya xalên Kurdan hebe. Belê ser neyekbûna mala Kurd di nerîna te de neyekrêziya Kurdan û cudahiya helwestên wan yan jî nakokiyên wan di navbera her du hêzên sereke yên li yên li Rojavayê Kurdistanê di nerîna te de ne ew bû sedem ku ev êrîşên wiha hatin li ser Kobanê bi taybet û bi bi em bêjin bi giştî li ser Rojavayê Kurdistanê. Ez dibêjim tiştê ku diqewimin hîro li Rojava diqewimin li ser Kurdan de diqewimin ne ser aliyekî siyasî de ne ser Encûmena Niştimanî ya Kurdî û ne ser Tevdemê de diqewimin ser yanî ew qetl û ama ku çê dibê ji zarokên Kurdan yê yê di salî heya tu bigî yê heftê salî kalên heftê salî de ew qetl û ameke li ser Kurdan çê dibê yanî ew dijminê Pê Kurdan in, dijminê wekû dibêjin dijminê gelê Kurd in. Yanî ne dijminê partiyekî siyasî ne ya encûmenekê ne ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî ya Tevdemê ne. Ji ber vî hawî heger ev şerê DAIŞ'ê li beramber Kurdan ev hezar û tiştek 1050 kîlometr li vê derê li Başûrê Kurdistanê ta bigî tê Rojavayê Kurdistanê li Kobanî ta bigî Hesekê jî nêzîkî 400 kîlometr sînorê me bi DAIŞ re nêzîkî 1500 kîlometr şerê me bi DAIŞ re ye. Yanî ez di vê tiştê de dibêjim heger ne navmala me ne yek bê em ne dikarin li Başûrê Kurdistanê û ne dikarin Rojavayê Kurdistanê li ber ev ku tiştên me amerakî di baweriya me de pir mezin e ku li ser Kurdan heye em beramber wan bisekirin. Dibê navmala Kurd li Rojava jî Ye yek bê û dibê navmala Kurd li Başûr jî bi yek bê da em dikarin min ev hecmatên ê hovane yê DAIŞ li ser gelê Kurd em rawestîn. Belê belê mamosta piştî êrîşê DAIŞ li ser Kobanê û û em bêjin Kobanê bû wek kavilekî. Piştî vê bûyerê Kurd nebûn yek rêz bi rastî ev tişt diyar e ji hemû kesî re. Di nerîna te de niha piştî vê bûyerê wê heman helwest bê ji her du aliyan ve yan wê guhertin çêbê ji ber ku bi rastî xûn gelek dirjê niha. Ez dibêjim xwîna xwîna xelkê Kurd yanî xwîna ew kesên sivîl e ku hîro tê li Kobanî çûn, hûnî li Hesekê bûn ew bû. Dibê ew ya bi namayekî, namayekî aştî bê di neqeba her du encûmenan de her du encûmen li hev de vegirin da dikanibin xelkê xwe biparêzin. Dibê em her du encûmen dikanibin tevdem û encûmen Civana Niştimanî ya Kurdî bigine tiştekî ku wekû ew tiştên ku Hewlêr yek û Hewlêr di di bin sîbera cenabê Serok Barzanî de çêbû careke din em vegerin wî tiştî ku em hewl bidin ku em dikanibin raya ya ya cîhanî digel me bê, em dikanibin wekû dibêjin de'm û misanada dewlî digel me bê, em dikanibin xwe biparêzin di vê wextê hestiyar de yanî û û zor zehmet de. Heger bi vî şêweyî em nefikirin, heger bi tek rengî em bifikirin kê Encûmena Niştimanî ya Kurdî wekû ji Encûmena Niştimanî ya Kurdî ji dest pê dikim, heger kê hizra me û û ewa me ku em kê tenê hakim bine li Rojava di baweriya min de em ê encûmen jî bixesirê, Encûmena Niştimanî ya Kurdî jî bixesirê, wê Tevdem jî bixesirê û ya jî mestir wê gelê Kurd jî li Rojava bixesirê. Pêwîstiya xelkê Kurd li Rojava ji partiyên biçûk de heta dibigihîj partiyên mezin dibê em yek bernamij hebe, dibê em li ser tiştekî bi rê kevin ku em xizmete vî xelkî bikin, ku em bergiriyê li vî xelkî bikin, ne em bergiriyê li partiyên xwe û encûmanên xwe bikin. Yanî ew tiştê li ser xelkê diqewimê Tiştê li ser gelê Kurd e, ne li ser Encûmena Niştîmaniya Kurdî û ne li ser TEV-DEM'ê. Ji ber vî hawî dibê her du encûmen li hev di werin ji bo parastina vî xelkî. Ji ber ku her du encûmen jî çêbûne ku temsîla vî xelkî bikin. Temsîla xelk li Rojava bikin. Heger di wextekî wanî hestiyar de û zehmet de, zor zehmet de negine hev di, di baweriya min de di pêşerojê de wê pir zehmet bê ku em karine dîn bi hev di re bikin. Belê mamoste niha em em dirya çalakvan û rojnamevana re em agahiya bi dest dixin û vediguhêzin xelkê Rojavayê Kurdistanê. Hûn weke encûmen hûn çawa hûn çawa em bêjin peywendiyê bi Kobanê re dikin hûn çawa dizanin yan jî çi zanyarî li cem we hene li ser rewşa xelkê di hundir de pêwistiya wa bi çi heye hejmara kuştiye hejmara birîndara? Min belkî wanî ziman jî ew qetlûamekî zor zor mezin e. Yanî min bi kêmayî qetlûamê Şengalê dan nayînim. Belkî rêje jimara Şengalê ji ya Kobanî zêdetir be lê hema ew şêweyên ku qetlûama li Kobanî çêbûye eynî rengê ku li Şengalê çêbûye. Jimara kuştiyan ez dikarim bêjim li Kobanî hejmara wan di neqeba 60 heta sed sedî de ye lê jimarên yê fermî yê ku bêjin em tekîd bikin ku çend in tune ye nêzîkî sed kuştî heye li Kobanî. Heta niha jî kes ne hene Ku termê wanan li kolanan, li şarean kes nikane ji ber ew qenasên ku li ser avayiyên bilind cî girtine kes nikane termê wan rake. Ya di diyan bi 150 birîndar ew erqamên fermî ku li ber destê me hene derbasî Tirkiya bûne. Heya vê saetê ji berî ez derbasî ser navê ekranê we bibim 150 birîndar derbasî bajarên Tirka bûbû, derbasî Pirsûsê û derbasî Orfa, bajarê Orfa bûbû. Her wiha jî gihîştine Diyarbekirê hinek ji wana jî. Lê hema jimara kuştiyan em bikin ji saet pêncî ê sibê de ê vê sibê de li gundê Bexbatanê û li girê Sêvê bigirî û heya bigî Kobanê ew kuştiyên ê ku erqam li ber destê min e ez dibêjim kuştî nêzîkî sedî ne. Belê. Elî Îbrahîm Serokê Xwecihiya Kobanê ya ENKS'ê tu bi me re bûyî gelek spas ji bo amadebûna te.